اوتومبیلین alîkariyên mirovî ne. Ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Lê netewên yekbûyî bi biryarekê van alîkariyan radwestîne û ji niha pê ve di her du deriyên Selam û Babil hewa yên dibin kontrola Tirkiye û çekdarên ser bi wê ve wê bişîne. Ev deriyê navdewletî yê Ye'rûbiyê Tulkoçer e ku deriyeke fermî di navbera her du hikûmetên Sûriye û Iraqê de ye. Lê ji destpêka krîza Sûriyê ve ev derî hatiye rawestandin û wekû berdêlekî jê re du deriyên nefermî Welîd û Sêmalka têne bikar anîn. Rojane ji di sed heya 300 barhilgirên alîkarî û bazirganiyê di Sêmalka û Welîd re hatin û çûnê dikin. Heyva sora Kurd yek ji rê xistinên ku herî zêde serederiyê bi UN re dike. 16 projeyê wê têne rawestandin eger UN palpiştiya xwe bi dawî bike. Rastiya biryara derketî hinakê şaxê wê na xweşik zeral nebûne. Heger temamî bê seknandin, yani em dibêjin nêzîkî nîv milyon insan wê zarar bigire ji vê biryarê. Gelek projeyê tendurustî hebûn mewk heyva sorî Kurd li gel Munazama Siha Alemiye a Iraqî me kart kir riya Munazama UPP re. Ev gel me nêzî yazdina vin da destpêkê hebûn. Em nizanin çi qasî banderê xwe ser saziyê dî jî bike ji ber gelek projê me gelek saziyên navnetewîr hene. Ji bilî alîkariyên ku di deriyê sînorî re tên, avahiya serekeya netewên yekbûyî li Qamişloye ku bi fermî peywendiya wê bi hikûmeta Şamê re heye. Wate UN bi temamî ji deverê qut nabe. Serokê Ofîsa Karûbarên Mirovî pêşbînî nake ew alîkariyên ku di navçeyên opozisyonê re derbas bibin, bigihêjin Kurdan jî li Rojavayê Kurdistanê. Cihekê mixabiniyê yê ku wek şîwaneke navnetewî yê ku di derbarê mirovahiyê digerek ji bo her kesî aynê mesafetê bê nêzîkaya her mirovekî li ku derê penaber bibe gerek nefsa mesafetê bin aynê pîvana nêzik bibe lê mixabin pîvanê wan ji niha pê ve em dibînin siyasî berê jî hinekî di derbarê ku êrîşa Tirkiye li ser herêma me hat kirin me dît gelek helwestê wan helwestên siyasî bû nêzîkî êrîşê bûn bêtirî ku beramberî wê bisekinin. Bi kampên fermî û yên nefermî hevdeh kamp dibin kontrola rêveberiya xwe ser dihene. Her çende rêveberî dibîne ku wekû pêwîst alîkariya wan nehatiye kirin, lê bi nebûna UN jî ziyan digihêje nîv milyon kesî. Vivien Fetah Rûdaw, Tulkoçer.